Nûçeyeke gelekî girîng e temaşevanên hêja Parlemana Ewropa îro biryar li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Kobanê da. Endamên parlemanê biryar dan ku şandina alîkariyê ji bo Sûriyê girêdayî parastina mafên Kurdan û pêkhateyên din be. Şert yanî eger hûn êrişî Kurdan û pêkhateyên din bikin Ewropa alîkariyê nade Sûriyê. Parlemanê piştî êrişên artêşa Sûriyê li ser navçeyên Kurdî îro çend biryarên girîng dan ku hîç ne bi dilê Şamê ne. Biryar da ku dorpêça li ser Kobanê yekser rabe, korîdoreke mirovî were vekirin, mafên Kurdan bêne dayîn û Şam êrişên xwe li dijî Kurdan rawestîne. Di civîna parlemanê de endamê Partiya Sosyal Demokrat a Nemsa Andreas Schieder got, Kurd gelek in, miletek in, bi sedsalan zilm li wan dibe, mafên wan yên siyasî nehatine dayîn, hatine xapandin, DAIŞ'ê êrişî wan kir, wan jî Sûriye û Ewropa ji DAIŞ'ê parastin. Di nava aloziyên şer de dibêje rêveberiyeke xweser ava kirin. Divê Rojava were parastin got parlamenterê Nemsawî û divê Kurd mafên xwe li Sûriyê bistînin. Binêrin 363 parlamenteran ew biryar erê kirin, deng dan, 71 parlamenter li dij derketin û 81 kesan jî deng nedan. Lê li dawiya dawiyê bi dengê 363 parlamenteran parlemanê biryar ji bo Kurdan, ji bo parastina mafên wan stand. Binêrin temaşevanên hêja dixwazim tiştekî ji we re bêjim. Xedir, xedir, xedir. Eger ne ji xedirê ba, bawer bikin tu hêzekê li dinyayê nikaribû pişta Kurdan bişkîne. Di dîrokê de jî wiha ye yanî. Kurd her demê bûne qurbanê xedirê. Li Reqa, li Tebqa, Dêrezor û Minbicê xedirê pişta Kurdan şikand. Xedra wan kesan ku me digot belkî birayên me ne. Xedra neyarên veşartî ku tenê bi rûyê xwe bi me re dikeniyan. Kêr di pişta me de lêxistin. Ev çend roj in dîmenên bi êş belav dibin. Bi rastî me xwe nedixwest em wan dîmenan zêde nîşan bidin, êş tê de heye. Lê dema ku me dît divê pêwîst e werin belavkirin ew dîmen. Ji bo ku Kurd hinekî hişyar bin, çavên xwe vekin, bira bizanibin ka kî ji piştê de li wan dide. Dîmenên hûn ê bibînin, dîmenên dema vekişandina şervanên YPG'ê ne, şervanên Kurd in. Li gora rêkeftineke li gel Şamê ew şervan ji Reqa û Tebqa derdikevin. Rêkeftin hebû ji bo ku derkevin. Lê Ereban xedir li şervanên Kurd kirin. Yanî her ku gihîştine gundekî Ereban, çekdarên eşîretên Ereb ew gulebaran kirin. Li gorî zanyariyên Rûdawê, heta niha gelek termên şehîdên Kurdan li ser riyên Dêrezor, Reqa û Tebqa li erdê mane, di nava wan de sivîl jî hene. Me nikarîbû hejmara rast bi dest bixin lê diyar e gelek şehîdên me bi xedrê canê xwe ji dest dane, şehîd bûne. Alîkarî gihîşte bajarê Kobanê. Li ser xêrê be, mala wan kesan ava be ku ji Bakurê Kurdistanê, ji bajarê Amedê 25 kamyonên alîkariyê derbasî Kobanê kirin. Platforma Parastin û Hevgirtina bajarê Amedê ragihand ku wan 25 barhilgirên alîkariya mirovî kom kirin û şandine Kobanê. Cigirê Serokê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Amedê Erdal Afşar û Parêzera Baroyê Amedê Rêhan Gök li gel kerwanê alîkariyan çûne Kobanê. Erdal Afşar ji Rûdawê re got di Ezazê re wan alîkarî derbas kirine. Dixwestin di Sirûcê re Pirsûsê re bigihînin Kobanê lê rê nehate dayîn, neçar bûn di Ezazê re derbas bikin di Babit Selamê re. Heyva Sora Sûrî jî alîkariya wan kiriye. Ew alîkarî ji bo rayedarên Kobanê hatiye radestkirin. Piştî derbaskirina alîkariyan êdî ew şand vegeriyane Bakurê Kurdistanê. Li gorî daxuyaniya platformê wê komkirina alîkariyan berdewam bike û ji xelkê xwest yên ku alîkariyê dikin tiştên ku kom kirine bigihînin cihên ku hatine destnîşankirin. 26 roj derbas bûn û Kobanî di bin dorpêça komên çekdar de ye. Alîkariyên gelê Bakurê Kurdistanê gihiştin Kobanî. Şîrê zarokan û keresteyên xwarinê û pêdiviyên jiyanê. li xwe digirin. Teban wek ku zanin dihûnî qafîlak 17 erebê mezin ketine Kobanê. Ketine Kobanê ew jî ji miletê me yê Kurdistana Bakurê Kurdistana Bakur ji me re şandin. Teban muhtewayatê wê jî şîrî zarokan tê de heye, tê de îsfinc hene, tê de xwarin heye, tê de em bê em bê çi pêdivî hane no meselen gerek ew gişkî tê de heye. Ev alîkarî dê li malbatên ji Reqqa, Sirrîn û gundên Kobanî koçber bûne û li nav dibistanan bi cih bûne bên belavkirin. Em pas dikin îro xêrxwaza Bakur ji me re hat. Li vê derkê û me nêvê xwe jî em yoz dikine belkî xêrxwazê em bistînin û gelek silavên me jî ji miletê Bakur û êwan xêrxwaza dişînin ji me re gişkê hene. Koçber daxwaz dikin ev dorpêç bi dawî bibe da ku bikaribin vegerin malên xwe. Ez spasiya Bakurê Kurdistanê dikim. Misaade ji me re şandin. Îşallah Kurd gî yek be em misaadê hev bikin. Îşallah vê hîsara ser Kobanê re be jî. Xwişk û birê me gî birçî ne. Mekteban dane gî ne sobî ne mazot gî birçî ne. Dimirine werga sare gî bin betaniyan dane. Gelek silavên min jî ji xelkê Bakur re hene. Nova alîkariya îro ji me gihîşte me Kobanî û em gelekî silav wan dikin û em dixwazin jî nova dorpêça ser me li bajarê Kobanî rabî. Platforma Parastin û Hevgirtina Bajarê Amedê ji Rûdawê re ragihand, wan 25 barhilgirên alîkariyên gelê Bakurê Kurdistanê ji bo xelkê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê kom kirine, di ser sînorê Kilisê re gihandine Kobanî. Lolo Xan, Rûdaw. Malbateke Efrînî ku ji ber şer ev şeş car in koçber bûye, niha gihîştiye Qamişlo. Rêwîtiya wê malbatê ji Efrînê dest pê kiriye, çûne Şehba, ji Şehba çûne Helebê, ji Helebê çûne Tebqa, ji Tebqa çûne Reqa û ji Reqa jî ji neçarî ji ber şer berê xwe dane ku derê çûne li Qamişlo bicî bûne. Jineke koçber behsa şert û mercên jiyanê yên xerab dike. Yanî dibêje jiyana me ne dihal e. Û ew heft salan li kampên Şehba piştre jî çûye Reqa û yanî ciyek nedîtine ku lê bimînin bi rastî. Dibêje ne av heye, ne kehrebe heye, alîkarî weke pêwîst bi dest wan nakeve. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser jî ji ber pêşveçûna Artêşa Erebî ya Sûrî 9000 Kurd ku piraniya wan ji Efrînê ne, ji Reqa û Tebqa koçberî parêzgeha Hesekê bûne û li 150 navend û malan hatine bicîkirin. Şeş caran koçberî di hundirê welatekî de zehmet e. Ji bo cara şeşan ev malbata Efrînî koçber dibe. Ji Efrînê çûn Şehba û ji Helebê çûn Tebqa û Reqayê. Herî dawî roja ku artêşa hikûmeta Sûriyê derbasî rojhilatî Çemê Fûratê bû, berê xwe didin Qamişlo. Ew ji me re qala wê rojê dikin. Wexta hicûm ser me kirin ketin pîşa me, em jî di paş wan re vegerîn hatin mal. Em hatin hatin evê Tebqayê, Tebqayê jî makîne me re vê neket, me makîne şûn xweşt, em makînê xelkê derketin. Makîna me li derê mayî. Hemşat û Hemzat û ew navê ew navê wî çi ye Ehmed Şerع bû. Ne mal, ne milk û ne milak. Ne got tune ne, hene. Lê di bin destê grûpên çekdar Emşat û Hemzat de ne ku niha artêşa fermî ya Sûriyê ye. Li koçberiyê jî sê malbat di malekê de ne. Hûn çend însan di va xaniya daîşin? Em dehe, dehe, dehe ma yanî sê malbat in em dehe şexs in. Hûn deh şexs û zarok? Zarok jî di din in. Ev der Focê Terteb e, komelgeha serbazî ya hikûmeta berê bû. Lê ev 25 roj in dijî koçberên nû kevn in. Jiyana wan jî ji leşkeriya neçar ne baştir e. Li Efrînê jî me li wir jî herb bî em goçber bîn em çûn Şehba heft sala jî li wir em hatin em hatin reqê medresê man. Paşê em diher û li Dêrikê man salik jî salik û mihak em li vê derê ne. Vê derê jî wed'î xwe kûk yanî ne ew tê xîzeîyê ne ov ne kerebe beledîyê yanî mêş hene pêşe pirr ne li dû pişka li mera tişt pirr e yanî. Me ji Rêxistina Xêrxwazî ya Barzanî re got 200 malbat li Tirtib hene Alîkarî wek pêwîst negihiştiye wan. Ew di cî de çûn bi wavê. ئاگادارکراینەوە کە لە مەنتقەیەک بە ناوی تەرتەب کۆمەڵێک ئاوارە و تەواجودیان هەیە و دەڵێن تا ئێستا هاوکاریەکانمان پێنەگەیشتووە. ڕاستەوخۆ تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی چۆن سۆبەی تایبەتیان بۆ دابین کردن و هەروەها کەلوپەل و پێداویستیەکانی دیکەشیان بۆ دابین کردن. بۆیە ئێمە کێشەیەک لەوەدا نابینین و دڵنیاییش دەکەینەوە تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی لە هەر شوێنێک پێویستی هەبی هەر ئەو ڕۆژە دەتوانن بگەنێ. Li gor amarên fermî yên Ofîsa Karûbarên Rêxistinên Mirovî ya Rêveberiya Xweser, ji ber derbasbûna artêşa Sûriyê ji bo rojhilatî Çemê Furatê, 9000 Kurd ku piraniya wan xelkê Efrînê bûn, ji Reqa û Tebqayê koçberî parêzgeha Hesekê bûn û niha di nava 150 navend û di nava malan de dimînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo. Şandina girtiyên DAIŞ'ê ji Rojavayê Kurdistanê ber bi zindanên Iraqê ve berdewam e. Heta niha nêzîkî 6000 DAIŞ'î bi riya 34 karwanan gihîştine Iraqê û heta sibe roja Înê jî hejmara wan girtiyan îhtîmaleke mezin heye bigihê 7000an. Ew girtiyên DAIŞ'î ji 50 welatên cîhanê yên cuda ne. Vê yekê jî hişt ku beşekî aliyên Iraqî bi dilgiranî nêzîkî vê mijarê bibin. Dibêjin yanî anîna DAIŞ'iyan li ser me metirsî û xeterê çêdike. Ji bo zindanan ji wan girtiyan re yanî ji bo zindan ji wan girtiyan re bêne amadekirin bêhtirî 4000 girtiyên zindana Kerex a Bexdayê ji bo zindana Babil û Nasiriyê hatine şandin ji bo ku cî ji DAIŞ'iyan re peyda bikin. Mijara mehkemekirina wan girtiyan jî radestî Encûmena Bilind ya Dadgeha Federalî ya Iraqî hatiye kirin. کاروانی گیراوانی داعشن، پەیتا پەیتا لە ڕۆژئاوای کوردستانەوە دەگوازرێنەوە گرتووخانەکانی عێراق. تا ئێستا نزیکەی 6000 گیراوی داعش بە 34 کاروان گواستراونەتەوە و لە دوایین کاروانی ڕۆژی هەینی ژمارەیان دەگاتە نزیکەی 7000. Hikûmet û dezgehên ewlehiyê derbarê veguhastina girtiyan de, parastina wan û lêpirsîna bi wan re ku eger sûc derheqê welatiyên Iraqê de kiribin, dê radestî dadgeha Iraqê werin kirin û hemû rêkarên pêwîst dê werin wergirtin. Ji ber ku ez endamekî parlamentoyê me, ez piştgiriya vê rêkarê dikim. گیراوانی داعش هەڵگری وڵاتینامەی زیاتر لە 50 وڵاتی جیهانن. ئەمەش بۆتە هۆکار بەشێکی لایەنە عێراقییەکان بە ترس و نیگەرانییەوە لە گواستنەوە و ڕاگرتنیان لە عێراق بڕوانن. Diviyabû hevpeymaniya navdewletî ew ber bi dewletekê din ve veguhastiban. Ji ber ku hejmara girtiyên Iraqî di nava wan de kêm in û ne di wê astê de ne. Ti agahiyên hikûmeta Iraqê derbarê wan de nînin. Di encamê de dema ev di zîndanan de tên bicihkirin dê bandorê li girtiyên din jî bikin. Ev pirsgirêkeke mezin e. بۆ ئەوەی شوێنی گیراوانی داعش ببێتەوە، زیاتر لە 4000 بەندکراوی گرتووخانەی کەرخی بەغدا گواستراونەتەوە گرتووخانەکانی بابل و ناسڕیە. پرسی دادگایکردنی گیراوانی داعش ڕادەستی ئەنجومەنی باڵای دادوەری عێراق کراوە، ئەو داعشانەشی کە بیانین لە عێراق تاوانیان ئەنجام داوە هەر لە عێراق و بە دادگا و یاسای عێراقی دادگایی دەکرێن. ئەو وڵاتانەشی کە داوای گیراوەکانی خۆیان کردووە، عێراق لاری نییە لە ڕادەستکردنەوەیان بەو مەرجەی لە وڵاتەکەیان هیچ تاوانێکیان ئەنجام نەدابێت. زیاد ئیسماعیل، رووداو، بەغدا.